لسوریه بگشتی و لروجاوای کوردستان به تایبەتی ڕەوشە مافê mirovan çi ye û di çi astî de ye. Beriya 2011 wata berî destpêkirina şoreşa Sûrî rejima Esed bi yek partiyê wata Partiya Elbaez desalat bû û biriya destgehên xwe yên ewlehkarî jiyana welatiyan bi hemû hûrguliyan û li ser hemû astan kontrol dikir. Bi sedan çalakvanên siyasî di zîndanên wê de û bi dehên salan diman û hin jî bi dawî bûn û komkujiyên pêk hatibûn û li ser asta Kurdan jî tu etiraf bi Kurdan û di distûra rejima Esed de nehatiye. Bi sed hezaran Kurd derdora 5 salan bê nasname man û zeviyên wan hatine desteserkirin û mafên zimanê derbirîna siyasî û netewayî û hebûnî bin pê kiriye û qedexe kiribû. Havîna sala 2012 navçeyê Rojavayê Kurdistanê ji aliyê rejimê ve bû Partiya PYD hatine radestkirin û heman kiryanên rejimê bi şîwenên din dîsan hatine dubare kirin. Bi dehan çalakvan û siyasetmedar û rojnamevan ji aliyê çekdarên PYD ve hatine girtin û tenê tometa wan ku li dijî bîrobaweriyên PYD ne. Êrişên li ser xwenîşandanan ji aliyê çekdarên û alîgirên PYD ve hatine kirin. Di zîndanên PYD de jî gelek siyasetmedar û çalakvan rastî eşkenceyê hatine. Ta asta ji destdana endamên leşên xwe û robirûna nexweşiyên giran mîna Salah Yunus ku zîndanê de çavekî xwe ji dest da. Piştî bi serbestberdana bi kefalet rastî nexweşiyekî giran hat û jiyana xwe ji dest da. Tevî ku zimanê Kurdî ku xewna her Kurdekî ye derbasî dibistanên navçeyên Rojavayê Kurdistanê ji aliyê PYD ve bû. Dê aliyên siyasî û çalakvan û pispor wan ew rêbazên PYD bi îdeolojîkirî û derbaskirina fikrên PYD û PKK tûmetbar dikin. Her wiha ne pisporî ne şarezeyiya mamostayên wê ku bûye sedem bi hezaran zarok ji xwendinên bêbar mane û ew yek jî ya mafê mirovan e. Şer û pevçûn û şoreşên leşkerî û yên civakî di dîrokê de têne naskirin ku li dijî sitemkarî û hovîtî û binpêkirina mafan têne li darxistin. Lê tevî wê yekê li Sûriyê bigiştî û li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî ne sitemkarî hatiye bi dawî anîn û ne jî mafê mirovan hatine bicîkirin û deng tenê dengê çekan e û desthilatdarî biriya ferskirina wî dengî ye.